Roj baş miletê me yê Kurd re. Weke ku hûn dizanin miletê me yê Kurd zêdî 40 45 milyona heye. Wextê ku em qala vê jimartinê bikin, gerek em pê bizanibin no ev jimartin jimartina miletê dewletekê. Di heme welatê cîhanê de însanê baş û pîs heye, însanin ji heme renga wê di hundirê wî welatî de hebin. Welatê Kurdistanê jî ne welatek cuda ye. Ku însanê baş, qirêj, însanên şerefsiz tê de hebe, însanê dilxwaz tê de hebe, însanê mî tê de hebe wê ji heme renga di hundirê welatê Kurdistanê jî de hebe. Hey ku welatê me ne serbixwe ye û hatiye perçekirin û di bin destê neyarê Kurda de ne, lê wê serkeftina me hebe a nabe ya paşeroja me be. Ez dixwazim vê bêjim. Neyarê me hewldanê xwe dike şev û ro mîtê xwe zêde bike û însanên ku ji wan re kar bike zêde bike. Hey ku şexsek bi zimanê min biştexire, bi kurmancî biştexire, lê ew şexsê anê hey ku bi neyarê min kar bike şev û ro ji bo ku serkeftinê gelê Kurd çêkirine bi bin xin û bi destê neyar xin. Weke ku em dizanin tiştê ku Rojavayê Kurdistanê çêbûyî, gavên ku Rojavayê Kurdistanê hatî danîn, gavin pir mezin in. Em zanin pê bi bedelek pir giran hatî danîn li wê derê. Em zanin pê bi xwîna miletê me ne hindik bû. Yanî miletê min ê ku şehîd ketin bi xwîna xwe ew erdaya av dayê. Lê em zanin pê bi şerefsiz in hene şev û ro kar dikin ku wan serkeftinê me tune bikin û welatê me bi destê dijmin xin. Wev tiştaya hey ku nabe ku heger em bibin sînor û em li pêşiya wan şerefsiza bisekin û em nehên ku gavê wan pêş bikevin. Ez dixwazim vê bêjim. Welatê Kurdistanê wê bi ser bikeve ku heger miletê Kurd yekbûna xwe deynin û miletê baş ji ê pîs zêdetir be. Em nehêlin ku derfet bigê van şerefsiza, van mîta ku heger gavê xwe pêş bavêjin û miletê menî Kurd têxin bin destê ji neyarê gelê Kurd re. Şev û ro însanên hene di welatê Ewropa de gavê xwe wilo davêjin dijî gelê xwe bi kar dikin, dijî welatê xwe bi kar dikin, dixwazin weke gomego van serkeftina tune bikin û em vî tiştî qebûl nakin, em ê dijî van şexsa bisekinin, em ê sînorek bin li pêşiya van şexsa. Û ez di vê derê de bernameyek nû vedikim bi navê Azadîxwaz de. Di vê bernameyê de ez ê ew şerefsizana ez ê têxim bernama xwe de û em ê qala wan şerefsiza bikin bi rengekî vekirî. Ez dixwazim kesek xemgîn nebe wextê ku ez qala şexsekî bikim ku tu wî şexsî nas bikî jî ya tu wî nas neke lê bala xwe bidin mewdûyê ku em ê qal bikin û şerefsizê anê bê bi çi rengî kar dike dijî welatê xwe. Ez dixwazim vê bêjim. Weke ku min ji we re got, welatê me jî ne welatekî cuda ye ji welatê cîhanê tevayî. Wê însanê qirêj û baş di nav me jî de hebe. Peşberilo em bên bernama hanê gerek em bibin wek sînorekî ji van şexsa re ji bo ku serkeftina ji neyarê me re çênekin di hundirê welatê me de. Sipas.